Hikûmeta Iraqê dibêje ew amade ne ji bo proseya çekdanîna PKK alîkar bin. Dibêje jî îstixbaratên Iraq, Herêma Kurdistan û Tirkiyê dê bicivin ku li ser mekanîzma wergirtina çekên PKK rêk bikevin. Berdevkê Hikûmeta Iraqê Basim Ewadî di derbarê pirsa çekdanîna PKK ji Tora Medyayê ya Rûdawê re dibêje, Iraq amade ye di proseya wergirtina çekan de alîkariya Tirkiye û PKK'ê jî bike. Ji bo heman mijarê berê jî destpêşxeriyeke Iraqê hebûye bi heman mekanîzma ku li gel opozisyona Îranê di nava axa Iraqê de kir. Basim Ewadî dibêje, Hîna ne diyar e mekanîzma çekdanîna PKK'ê dê çi be û çawa be, dibêje îstixbarata Herêma Kurdistanê û îstixbarata Iraq û ya Tirkiyê dê bicivin û li ser mekanîzmê dê rêk bikevin. Ewadî dibêje jî eger rêkeftin bi awayekî rast were kirin dê bibe hander ji bo vekişîna tevaya hêzên biyanî yên li Bakurê Iraq û Herêma Kurdistanê. بڕیاری پەکەکە بۆ خۆهەڵوەشاندنەوە و چەکدانان چۆن هەڵدەسەنگێنن؟ We jî dît ku Wezareta Derve ya Iraqê bi navê hikûmeta Iraqê pêşwaziya destpêşxeriya yekem ya Rêberê Partiya Karkerên Kurdistanê Abdullah Ocalan kir. Wezareta Derve û hikûmeta Iraqê jî pêşwaziya biryarê kir. Li Iraqê rêkarên me yên ewlehiyê yên taybet bi Tirkiyê re hene. Bê guman weke ku Wezîrê Derve yê Iraqê di daxuyaniya xwe de got, Iraq amade ye ku bi Tirkiye û Partiya Karkerên Kurdistanê ya Tirkî re hevkariyê bike di wergirtina çekan de. Berê destpêşxeriyek Iraqê hebû ku amade ye bi awayekî mirovahî û bi hevkariyê bi vê mijarê re mijûl bibe. Bi heman mekanîzmayên ku me bi opozisyona Kurdên Îranê re di nav axa Iraqê de kir. Di wergirtina çekên wan û dîtina çareseriyên alternatîf de. Bê guman ev hewldan bi beşdariya civaka navdewletî têne meşandin. Di encamê de pêvajoya danîna çekên Partiya Karkerên Kurdistanê ya Tirkiyê ji bo Iraqê jî sûd heye û peywendiyên Tirkiye û Iraqê xurttir dike û em rê nadin Partiya Karkerên Kurdistanê ku axa Iraqê ji bo rûbirûbûna xeternak û êrîşkirina li ser Tirkiyê bi kar bîne. Her wiha civaka navdewletî jî amade dibe ku di vê pêvajoyê de alîkar be. Di vê navberê de ya ku ji bo Iraqê sûd e ew e ku hebûna hêzên leşkerî yên artêşa Tirkiyê ku ji ber Partiya Karkerên Kurdistanê li hinek deverên Bakurê Iraqê û Herêma Kurdistanê baregeh û xalên leşkerî yên cuda hene, eger rêkeftin bi awayekî rast were kirin, Bêguman dê bibe hander û alîkar ji bo vekişîna tevahiya hemû wan hêzên biyaniyên li Bakurê Iraqê û axa Herêma Kurdistanê. Ey sebaret be mîkanîzmî radestkirnî çekekan. Nekiriye, hê jî nekiriye. Mekanîzmaya wê nehatiye danîn. Bas le sê mang û wadeyî diyarîkiraw dekirêt. Birêz, tu mekanîzma nehatiye danîn. Ey çon dekirêt? Nizanim, îstixbarata we, îstixbarata me û îstixbarata Tirkiyê dicivin û li ser mekanîzmayekê li hev dikin.